Yanî te behsa em bêjin te Kobanê kir. Şandeya Kobanê yanî a şandeya Amerîkî ku berê xwe da Kobanê tê jî bi xwe te cihê xwe tê de girt. Yanî li wê derê armanca we ku hûn serdana Kobanê bi taybet bikin. Çi armanca we jê çi bû? We çi nîqaş kir? We çi xwest hûn bişopînin? We çi li wê derê dît? Dikare berfirehî hûrguliyên wan civîna wê şandeyê bi taybet tu ji min re behs bike. Akîd, Kobanî di cihê rêzê de, di cihê giringê de ji bo hemî Kurdan, ji bo hemî mirovahî. Em wek Amerîkî eger em dikarin rehet bimeşin li bajarê Washingtonê, li bajarê New Yorkê bê tirsa êrîşên DAIŞ, ev encama berxwedana Kobanî. Yanî berxwedana Kobanî li dijî DAIŞ û destpêkirîna tekiliya Kurdan û Amerîkiyan tiştekî giring bû ji bo ewlehiya me hemiyan û ji bo yanî parastina nirxên mirovahî. Ji bo vê yanî her dem ku em dikarin werin Kobanî, bajarê Kobanî bibînin û bi xelkê Kobanî rê nikaş bikin û yanî her çiqas em dikarin daxwazên wan yanî bigihînin rayê giştiya cîhanê, ev tiştê ê herî kem ku em dikarin bikin yanî em hewl didin bikin. Me xwest were Kobanî û rewşa entegrasyonê bibîne. Me xwest bibîne bi taybetî piştî ew şer û dorpêç rewşa xelkê Kobanî çawa ye, ê ew pêvajoya entegrebûnê çawa dimeşe, kîjan xalên baş hene yanî kîjan hene ku kar zêdetir tê xwestin. Me li gel birêz Mîzgîn û birêz Farhan ew hevserokên berê ya Kobanî civiyan. Meclisa Cîbicîkar. Erê erê Meclisa Cîbicîkar. Li gel birêz Almaz Romî şarêdara nû ya Kobanî û li gel ew birêvebera herêma Kobanî û cigerê wî birêz Îbrahîm Muslim û Enwar Muslim me li gel wan civiyan. Ew hemî civîn yanî bi awayekî erenî derbas bûn. Gelek mijar yanî anîn ser ziman. Ew mijara aborî û yanî pêşketina aborî yanî gelek derket peş di hemî civînên me de. Me bihîstine ku ji bo ew sê mehin dawî mesela ew fon nehatiye şaredariya Kobanî ji bo ew karibin projeyê bikin û xizmeta gel bikin û ew xelk nerazî ne ser vê. Me dît ew bi giştî ji ber ku ew kas sal in şer û ji nû vê ava kirine bajar piştî DAIŞ û ew kas sal in êrîşên Tirkan yanî rewşa aborî li Kobanî zehmet e. Heta rewşa berî şer di dema Basê de ew Kobanî bi zanîbûn yanî hatiye ji bir kirin di warê aborî de. Ji bo vê yanî peşniyara me ew e gerek yanî Kurd in ku dixwazin projeyê li Rojavayê Kurdistanê ava bikin, her kes ku dixwaze werê Sûriyeyê projeyekî çe bike pir giring e ku ew yanî giringî bidin Kobanî ji bo yanî xelk dikarin li bajarê xwe kar bikin û jiyanek ava bikin.